Her bi boneya salvegera 127mîn a Roja Rojnamegeriya Kurdî çalakiyek li Zanîngeha Kobanê hate lidarxistin. Hejmarek ji xebatkarên ragihandinê bi dehan xwendekar û şêniyên bajarê Kobanê beşdar bûn. Çalakî bi deqeyeke rêzgirtinê dest pê kir. Piştre Hevserokê Zanîngeha Kobanê Şervan Muslim û Hevseroka Peymangeha Bilind a Ragihandinê Roken Moro axivîn û ev roj li hemû rojnamevanan pîroz kirin. Piştî axaftinan panelek li ser girîngiya Roja Rojnamegeriya Kurdî hate dayin. Her wiha nivîskar û rojnamevan Reşat Sorgul bi rêya dîmeneke vîdyo dîroka rojnamegeriyê û rola rojnamevanan di pêşketina civakan de nirxand. Piştî panelê Zanîngeha Kobanê nûçekana Ajansa Nûçeyan a Hawarê Dicla Ehmed ji ber keda wê xelat kir. Qedexe kirin li derê careke din çûn rojnameya. Roja Rojnamegeriya Kurdî em li rê hevalên xwe yên ku ji me re ev roj pêşkêş kirin, ev roj me re wek diyarî dan, wek nasname dan, em li wan pîroz dikin. Di serî de Gurbet Elî Ersûz, Elî Xelîl Dax, Şehîd Dilîşan, Şehîd Bilgîn, Şehîd Cîhan Bilgîn, Nazim, Egît em li wan pîroz dikin ku wana bi kemîra xwe, bi dengê xwe tekoşîn kirin û şehîd ketin di oxira dengê rastiyê de em wan pîroz dikin. Em şanslî ne ku em îro li vê derê li Zanîngeha Kobanê ku di beşa ragihandinê ev cara yekemîn li Kobanê tê vekirin û bi xwe jî 22 22 şagirtên rojnamevantiyê ku dixwînin ev roj li wan jî pîroz be ji ber ku şanslî ne ku derfetek bi vî rengî di vê şoreşê de ji bo wan hatibû pêşkêşkirin. Ji ber ku dema me de em bêjin dema ku me dest bi xebatê kir Derfetek bi vî rengî tune bû. Karê rojnamevantî karekî pir giranbiha ye, pîroz e. Pêwîst e her yek ji wan jî, her yek şagirtekî ji wan jî ev roj were ji xwe re wek nasnameyekî bibîne. Ji ber ku em ji bo ku dengê rastiyê derbixin, bi taybet çapemeniya kurdî em ragihînin ji cîhanê re me di oxira wê de bi dehan rojnamevan şehîd dane. Û hîn jî em di nava wê têkoşînê de ne ku em ê her bibin dengê rastiyê û em jî di vê rojê de sozê xwe nû dikin ku her dengê rastiyê wê her soza me bê. Derxistina dengê rastiyê, derxistina dengê berxwedana gelê me ku di îro di vê sedsala 21mîn de ku ber xwe didin li dijî her Çekên giran, êrîşên giran yê dagirkeriya Tirkiye li ber xwe didin. Ji bo em vê berxwedanê diragihînin em soz didin. Çi ji me were xwestin jî eger ji bo me hezar can hebe jî em ê ji bo vî gelî bikin qurban ku em ê berxwedana wan ragihînin.